Belê ev demê hewa baş bîtin evroke gera şeşê ya derçûyên zanîngeha Emrîkî ya Kurdistanê li Duhokê birêve çû ku 68 qutabî yan bêjim derçûyî evroke li ser vê stêcê hatine xelatkirin û bawername pê hatine dan. Yek ji wan derçûyan ku kiçeka rizgarbûya destê DAIŞ'ê ye Şirîn Xwedêda ku evroke Serokê Herêma Kurdistanê pîrozbahiyeka taybet arasteyî wê kir. Ez dixwazim Ew bû me bide te diyar kirin. Şirîn Xan li berahiyê pîroz bîtin. Ser xêrê bît înşellah. Ev rûkel li vê derê Serokê Herêma Kurdistanê pîrozbahiyeka taybet ji te re araste kir. Hestê te çi bû? Şuurekî gelekî xweş bû. Yanî fexrek bû ji min re niha ev ez vê şehadê îstîlam bikim. Xwedê çi bê ji me te yanî gelekî xweş e. Ji ber yanî Rêka min jî ne sehel bû. Wextê ke min dest bi xwendînê kirî gelek zehmet dît û evro ez gihama vê dêrê hemdela ez texerruc bûm û min ev şehade girt tiştekî zêdeyî mezin e ji min re. Baş e. Te rojê çend demjimêra dixwend heta tu bigehîye bo nimûne pişê bawername bi dest xwe bêxî derbiçî? Xwedê xwendînê ve min gelek zehmet dît ji ber gelek cara ez mecbûr bûm yanî hinek şixulî dî bikim carna ez munezemata re dişixulîm gelek cara ez volunteer dişixulîm ser qediya êzidiya ji ber jina êzidî û ke hîç heta roja evro destê DAIŞ de mayne vêca gelekê bi zehmet bû min dihawiland ez rojê Hinekê bixwendim jî bes ne muedel bû. Belkî ka binê min çend xwendîn heba îhtîmal sê saet ban îhtîmal çar saet ban îhtîmal rojna min du saet e xwendî be vêca hemdela. Te gelek nexweşî niha me dît jiyana xwe dayê dîtîn ev e tu derçûyî. Di serê te de heye tu li cihekî destnîşankirî kar bikey? Xwedê ez pê nefekirîm heta niha ji ber aîle min di xaric e fe min divê ez master bixwendim. Vêca hîç tiştekî diyar nîne. Qonaxa xwendinê berdewam bî? Erê înşallah. Ser xêrê bî dubare. Gelek memnûn sax bî. Belê.